Pkk di dijminatiya PDK'ê de sûnd xwariye, ji ber wê tercîh kir ku Ereb bikevin Şingalê. Manîpulasyoneke mezin û lîstikek li derdora navê Şingalê dizivire. Mirov di nava bayê vê manîpulasyonê we difikire ku xeyal rastî ye, derew jî heqîqet e. Bi taybet dema ku di nehî çiriya paşî de di navbera Hewlêr û Bexdayê de di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de li ser Şingalê peymanek hate îmzakirin, pkk ew ji xwe re kir pirsgirêkekê man û nemanê. Pkk înkara dîroka Kurd, înkara berjewendiyên gelê Êzdî, înkara civaka Kurd girt ber çavên xwe. Bi rastî pkk bi çavsorî ev çend bi wêrekî tevgeriya ku Murat Karayilan got, Ez naxwazim ferman bidim çalakvanên xwe yên întiharî û heta îşaret pê da ku ger hewce be ew dikarin çalakiyên xwekujî jî bikin. Ger hûn li çapemeniya pkk binêrin çi qas ajans, TV, trolên medyaya civakî hebin wan hemû xistin nava hereketê. Siyaseta pkk ya şorbê, cihê herî dawiyê di destê pkk de mayî Şengal e. Sedema mayîna pkk li Şingalê ne gelê Êzidî ye, hêzek heye ku pkk li Şingalê bi cî kiriye. Pkk di berdêla zêrevaniya Hîlala Şîa li Şingalê hinek sûdên siyasî û aborî standine. Ger ew vê erka cerdevaniyê bi cih neyîne ew ê notek xirab bisîne û bêhêz bibe. Pkk li Şingalê tenê taşeron e. Hêvî dike ku ew wê li Şingalê çend kelûpela bi dest xwe bixe. Carekê Abdullah Öcalan jî xwe li hember helwesta Cemîl Bayik negirt û ji wî re gotibû, Ew şêwazê siyaseta te wekî ya şorbê ye. Kî pêtir şorbeyê bi we bide, hûn wê ji wî re teqla bavêjin. Pkk li Şingalê bi terzê şorbeyê tevdigere. Derdê pkk li Şingalê ne kêşeyên gelê Êzdî ye. Pkk li Şingalê li benda tasek şorbê ye ka kîjan hêz wê bide tê. Pkk li Çiyayê Şekîf ala Tirkiyê, li Şingalê jî ala Iraqê tercîh dike. Ger pkk di derbarê Şingalê de biryarder bûya, ew ê pêşî riya têkiliyê bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê re hilbijartiba. Lê belê hêj ku ferman li ser axa Başûr didomî, pkk hewl da ku Şingalê bi dest xwe bixe. Di bin fermana Mesûd Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê yê wê demê, Pêşmerge dest bi operasyona Şingalê kir. Dema ku navenda bajêr dihate rizgarkirin, dema ku pevçûn hêja berdewam bûn, pkk dest danî ser sazî û mala û alayên xwe daliqandin û digot ev der ya min e. Pkk dijminê xeddar ê Kurdan Daişa Şîa ango Heşda Şe'bî bi pêşewaziyê germ di navenda bajêrê Şingalê de dikir, wekî mêvanekî pir qedirgiran rêz li Heşda Şe'bî girt û wan wekî hewal û şirîkên bê guman didît. Ji ber ku her du hêz ji yek fermangehê yanî ji Îranê ji bo Şengalê hatibûn erkdarkirin. Lê belê wê demê pkk nedihişt ku Weqfa Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan li ser Êzidiya belav bike. Pkk dijminekî sûndxwar yê Kurdan e. Pkk dijminekî sûndxwar yê PDK'ê ye. Pkk li tu dera bi Kurdan re tifaqê çênake. Ew bi Tirkan re, bi Îranê re tifaqan çêdike. Lê belê bi Kurdan re çênake. Li tevahî dîroka pkk binêrin bi yek tevgereke Kurdî re nav tifaqê de nebûye. Pkk li Rojava bi milîsên Şehîba re tifaq çêdikir. Çepê Tirkan anî û kampên leşkerî jî re çêkirin û mayîna leşkerên rejîma Sûrî li Qamişlo qebûl kir. Lê pkk nehişt partiyên Kurdî yên muxalif ofîsekê li bin desthilatdariya wê de vekin. Pkk li parçeyên din ên Kurdistanê jî eynî nêzîkatî kir. Pkk dizanî ku ew nikare li hember operasyonên Tirkiyê çiyayên sînor biparêze. Lê dîsa jî nehişt ku pêşmergeyî derbazî wan herêman bibe da ku nehêle dagirker werin li vir bi cih bibin. Ger pêşmerge derbazî Heftanîn Şekîf Xantûrê biba, aniha şûna ala Tirkiyê da ala Kurdistanê li wir bihejît. Lê pkk hezm nekir ku ala Kurdistanê li serê wan çiyan biheje. Evro şaneyên pkk di bin alan Tirka de li wir bi aramî dijîn. Pkk li Şingalê li pêşiya yekîtiya Kurdan asteng e. Pkk ji bo ku li Şingalê cihekê ji xwe re çêbike, di nava birînên civaka Êzidî de, di navbera Kurdên Êzidî û Kurdên Busulman de birînan dikole. Beriya her tiştî pkk hewl da ku hestên dijminatiyê li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê biafirîne. Lewma jî bi berdewamî dixwaze birînên Şengaliyan yên sala 2014 de bikole. Bi vî rengî ew ê gelê Êzidî bi hêsanî rêve bibe. Lê çênebû, piraniya xelkê Şingalê venegeriyana Şingalê. Êzidî bi rêvebirin ne sanahî ye. Êzidî bala xwe didan navenda xwe ya olî û wan pir girîng dibînin. Vê carê jî pkk hewl da ku Êzidiyan di nav xwe de berde hev û parçe bike. Pkk di hilbijartinê Mîr û Babeşêxê nû de xwest di navbera Êzidiyê Şingal û Beşîqa de nakokiyan dirust bike. Pirî hêvî jî vê kiryara xwe dikir. Hêza ku di navbera Êzidiyan de aloziyan derdixe pkk ye. Pkk dixwaze ciwanên Êzidî ji navenda wan yan olî anku Lalişê dûr bixe. Pkk bi riya kûrkirina nakokiyên çînî û civakî armanc kir Êzidiyan ji xeta Laleş dûr bixe û qibleta wan biguhere, xwest li ser nasnama Êzidiyan dejenerasyonekê ava bike. Armanca pkk ew e ku Êzidiyên pkk bixuliqîne. Loma jî di bin navê ola resen ya Kurdên Êzidî de pir kiryarên neyarî meşandin. Pkk li Şingalê dagirker e. Ev ne tawanbarkirineke giran e, rastiyek e. Kesên ku propagandaya pkk nehatibin hoşberkirin dizanin ku pkk Şingal rizgar nekiriye û nikare rizgar jî bike. Dema ku dixwastin xwe bigihînin Şingalê bi dehan pêşmerge di rêkê de şehîd bûn. Niha ewqas xwîna pêşmergeyan nedîtin ku mirov bibêje min Şingal rizgar kiriye, bêehlaqiyekê pir mezin e. Pkk bikaranîna derûniya hestiyarî ya giran a gelê Kurd û gelê Êzdî ji bo Şingalê ji xwe re kir bingehek û ser vê hestiyariyê de dest bi kar kir. Wî mirov wekî deyndarê xwe dida hîskirin û bi xwe ve da girêdan. Dûvra wî dest bi xebata madî ya kedxwariya karsaziyê kir. Di sala 2015 de pkk li ser Şingal bi civaka Şîe re ku ew hevkarê wê ye peymanek darayî îmze kir. Hêza pkk ya leşkerî di hember hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşmergeyan bisekine ku ew nekevin Şingalê. Di berdêla wê de jî hêza Heşda Şe'bî dê meaş, cebirxane, erebeya û hemî pêdiviyên lojîstîkî bide wan û li ser hêza Heşda Şe'bî wê werin hesibandin. Pkk jî xwe wisa da xuyakirin ku xwedan hêzekî mezin e, lê destpêkê hêzek ava kir ku tenê 340 kes ji wan êzdî bûn. Hêzên din hemû jî gerîlayên biyanî teşkîl bûbû. Wî hem meaşê gerîlayên xwe werdigirt hem jî ji meaşên şervanên êzdî qut dikir. Li gorî peymana di navbera nûnerê Eniya Şîa Ebadî û PKK'ê de peymana hatî çêkirin, wê pkk rêyên derbasbûnê yên di navbera Rojava û Şingalê de biparêze. Bi vî rengî pkk riyek bazirganî bi Rojava re vekir û wan bi xwe jî di bin navê bacê de dest bi qaçaxçetiyê kir. Pkk bi riya Şingalê şebekeyekê dîplomatîk li Ewropa jî saz kir. Lê pkk herî zêde ji Şîa qezenc kir. Heqê xwe yê zêrevaniyê wergirt. Pkk bi hebûna xwe ya Şingalê ve îhtibar qezenc kir. Pere, çek, şervan qezenc kir. Lê Êzidiyan bi hebûna pkk ya Şingalê çi bi dest xwe xist? Wêneyên Abdullah Öcalan rozet qezenc kirin û ew fêr bûn ku dirûşmeyan bavêjin. Pkk di sala 2017 de li Şingalê salyada Denîz Gezmîş kir. Bi vî rengî Êzidiyan Denîz Gezmîş nas kirin. Êzidiya ji ber hebûna pkk nikarîbûn alîkariya navnetewî bistînin û gelek Êzdî venegeriyan şûnwarên xwe. Êzdiyan ji ber hebûna pkk pir tişt winda kirin. Pkk Êzdî ber bi nêrînên vala ve kaş kirin. Komek Êzdiyên ku li dora pkk civiyabûn Bexda ji xwe re navend dibîne, Heşda Şe'bî dostê xwe dibîne û Ereba jî ji bo xwe wekî deriyê rizgarbûnê dibîne. Pkk têgehek wisa çewt bi wan re daye avakirin. Xirabiya mezin ya pkk li Şingaliyan bike dê ew be ku wana ji bo berjewendiyên xwe bi kar bîne û bihêle ku ew Kurdan wekî dijminên xwe bibînin. Heya ku pkk li gorî berjewendiyên eniya Şîa li Şingalê bizavê bike û berê xwe nede Kurdistanê ew ê nikarîbe xwe ji dagirkeran û şirîkatiya wan rizgar bike.